Werzê zivistanê roj bi roj nizîk dibe û welatî jî gazindeya giraniya gazê dikin di bazarê de û bas li metirsiya ji navçûna daristanê dikin ji darbirînê û dibêjin, Eger wisa bît û hîç tiştek neyête kirin, zivistana îsal dê geleka dijwar bît û bi serma bît. Firoşyarekê gazê jî dibêje, Çend werzê zivistanê nizîk bibe, gaz jî girantir dibe û barvernekirina gazê jî ji aliyê hikûmetê ve Egerê serekiyê bilindbûna bihayê gazê ye. Devera Omêdiyê, Dêrelûk, Şêlodizê eva menteqê çûyîne Sersinkê. Eger gost nebît, çi pê nevêtin ev jîngeha hinde sala hatiye parastin jîngeh dê ji nav çît. Çimkî hawlatiya bi xwe digot eger gost nehête dan em mecbûr în berev jîngeha ve biçîn û dara bînîn da ku aîleyê xwe, malê xwe ji sermayê rizgar bikin. Çimkî sermayê di wê rê gelek dijwar in. Gost nîne. Heke hikmet gozê nedidin Ticar dê giran kirin. Wextê ticarî giran kir em mecbûr in giran kin. Wextê em çîn kirîn dê giran dide me. Em mecbûr in giran dine alemê. Alem jî nok hena kirit. Gaz ya giran e. Gazê ya xwe li 140 a dayî 45 a. Feqîrî jî pê çênabe bikiritin. Muaş nînin. Ne muaşî dine alemê ne gazê dine alemê. Civata Parêzgeha Duhok jî dibêje me pêkol kirîne û em ê berdewam jî givaştinan bikin. Eger hîç nebît bermîleka gaza spî ji bo welatiyan dabîn bike. Bedaxwe bêjim diyar e piştî ew biryarek ji Wezareta Samanên Siruştî hatî ke êdî gaz li ser hawlatiyan nayête dabeşkirin û ev desthilata ya da kar her parêzgehekê ke bişêtin rêkaran bigirîte ber bo dabînkirina gaza spî li ser hawlatiyan ev bûye îşkalek bi rastî. Ta niha bêjîn Beşekî gelek kêm ji gaza spîn û ke kargeriya parêzgeha Duhokê li ber dest e we haziriyê têne kirin bo ku li deverê çiyayê bête dabeşkirin. Dengûyê wê çendê heye ku hikûmeta Iraqê 15 milyon litrên gazê ji bo parêzgeha Duhok bişîne lê ta niha bi tenê nêzî 4 milyon litran şandîne. Civata parêzgehê jî dibêje, bi tenê ji bo barvekirina yek bermîla gazê li ser welatiyan li parêzgeha Duhok Me pêtivî bi nêzî 60 milyon litrên gaza spî heye. Ev yek jî di demekê de ye ku Wezareta Samanên Siruştî gotiye ku êdî ew nikarin gazê li ser welatiyan parve bikin. Abdulsamad Rêkanî, NRT, Duhok.